Ez her gav li dor binemayên zayendî dîzaynên xwe çêdikim, ji ber ku cilûberg ne regez e, ew tenê perok in. Îro em bi şêweyekî ciyawaz ji berî 20 salan behsa zayîndan dikîn û ev bîrokeya ku em bikarîn şanaziyê bi kesayetiyên cuda û balkêş bikîn û ahengê bigêrîn, bi rastî ev hunere bi keyf û dilxweşker e. Dema ku ez digarim cilekê li şajinekê bikim û berê xwe bidime ronahiya navçavên wê ku ew hest bi xwe dike, demekî gelek xweş e. Ez gelek digel ew kesên dibin modêl bo min dipeyivim ku ew çiqas di naxê xwe de ciwan in û laşê wan nayab û sirincrakêş e û ji aliyê kesayetiyê ve bêkêmasî ne. Bi dirêjahiya jiyana xwe ya karî ez moda bûme û min gelek xebat kiriye da ku di civata mîdyayî de bême pesendkirin, ji ber ku ez ne bejin bilind û zirav im, lê mafê min e ku ez di cilûbergên xwe de hest bi xweşiyê bikim. Ez hejî hindê me ku ev cilûberge ji giyanê min bên, hindî wan nimayîşkaran ku ez cilûbergan ji bo wan çêdikim. Ez dizanim ku moda çend dikare keyfxweşiyê bide mirovî, ez dizanim ku di cilûbergên baş de min çi hestek heye û dizanim dema ez cotek pêlavên baş dikime pê xwe, roja min xweştir dibe. Bi rastî ez bawer dikim ku moda û cilûberg çewaniya kartêkirina me digel jîngehê reng didit. Tiştê niha tenê di navbera min û te de heye, perçe ne û dema em wî qumaşî bi modêl li laşê mirovan dikîn, bi rastî şêwaza kartêkirina me digel jîngehê de diguncîne. Ez dilgeş im ku derfetek bo min çêbûye ku ez beşek im ji tiştekî bi raman.